Li Kurdistana Sûriyê paşketina nirxê lêreya Sûrî beramberê dolarê Amerîkî bandora xwe digihîne bilindkirina buhayê kel û pelên sereka yê ku rojane pêwîstiya welatiyan bikirîna wan heye. Di nav bazarê Qamişlo de jî nirxê hên kel û pelan wiha bûye. Buhayê kîloa birinc gihîştî 800 leyreyî û beriya heftiyekê bi 650 leyreyî bû û buhayê 4 litr zeyta zeytûna 1905 leyre bû, niha jî bûye 2200. 5 kîlo şekir ku beriya niha bi 13000 bû, di dema niha de bûye 15000 leyre. Bazarên keskatiyê jî hera xweş buhabûna nirxa birina ku kîloa bacanê sor ji 300 leyreyî gihişte 500 leyreyî û kîloa petata jî ji 205 leyreyî gihiştiye 400 leyreyî. Weke bazirganên goşt diyar dikin, bilindbûna nirxa gihiştiye goştfiroşiyê jî ku niha kîloa goştê berxa bûye bi 3500 leyreyî piştî ku bi 2800 bû. Kîloa goştê mirîşke bûye 900 leyre. Bazirgan didin diyar kirin ku buhabûna nirxê kel û pelên sereka encama paşketina leyreya Sûrî beramberê dolarê Amerîkî ye. Her wiha girtina dergehê Sêmalke bi Herêma Kurdistanê re piştî ku pira wê ji ber baran barînê ji bin kar hat derxistin. Bû sedema rawestiyana kel û pelên bazirganî û hişt bû nirxê wan bilind bibe.